Belê temaşevan hêja êdî zêdebarî ku biryara parêzgariyê heye ya Geverê ku êdî nabît meş hebin, mîtîng hebin, xwenîşandan hebin bi sedema biryara qeyûman ku li ser Colemêrgê bêguman hatiye sepandin anku etke cî bi cî kirin em şên bêjîn. Em bizanbîn rewş çawa ye gelo ev meşe wê berdewam bin. Birêz Necîp Coşgon endamê Meclîsa Şaredariya Colemêrgê û li Colemêrgê digel me. Birêz Necîp dema te baş be. Êdî ev mitînga cemaweriya berfireh ku li Colemêrgê. Dem baş ser serê min ser çavê min. Gelek spas. Ev mitînga berfireh ku li Colemêrgê bi rê ve çûye gelo wê hîn berdewamiyê pê biden an bes îro bû? Belê ev berxwedana Colemêrgê ya Colemêrgê dê berdewam bike. Îro Colemêrgê 1000 sal tevlî mitînga me ya li ser îrada gelê Colemêrgê qayyûm havêtine nerazîbûna xwe me îro mitîngekê ve îna ziman. Sibehî jî mîtînga me Mêrsînê ye. Yanî ev mîtîngên me, ev nerazîbûnên me dê li Kurdistanê li her derî berdewam bike. Û bersiva aliyên peywendîdar çi ye gelo? Bersiva desthilatê çi ye sebaretî van mîtîngan? Îro çawa serederî digel we kir? Wala dîsa dijmin nerazîbûnê xwe, astengkirinê xwe înane berçav dîsa em dorpêç kirin û hezaran cederwanê xwe îna bûne Colemêrgê, paş paytextê Tirkiş Enqerê bigire heta welatê nêzik jî Eva cedervanên xwe îna bûne Colemêrgê û güvenlikeke pir mezin nîşan me dan. Yanî em dorpêç kiribûn her tim. Belê Dorpêçkirina we jî dewam e. Hûn dibînin gelo ev meşên we, ev çalakên we wê der encamê wê hebin? Wê careke din şaredarî bo we vegere? Em pîviyey ne, em bendey ne, dîsa em vegerine ve ser karê xwe. Em hûn dizanin me îrada gelê Colemêrgê em ê hilbijartî. Me bawerî heye em dîsa çawa miletê me dengê xwe da me, em hez kirin ku xizmeta miletê xwe bikin. Dîsa înşallah bi izniha Xwedê em ê vegerîne ser karê xwe, em dîsa dê xizmeta gelê xwe yê Colemêrgê de bin. Ji bilî we ku nerazî ne gelo ew ê dengên xwe daye we li Colemêrgê ew jî bi wî qasî nerazî ne? Belê ew jî ne, ew jî dîsa eyn wekî me yanî nerazîbûnê tot eynî berdewam in. Gelê Colemêrgê jî ew ê deng daye Dem Partiyê yanî partiya me ya Demokratîka gelan her tim ber milê me ye, her tim nerazîbûna xwe nîşa dewleta Tirk dide. Yanî dîsa dê didomît. Ji bilî Dem Partî, DBP, gel û aliyên din yên Tirkiyê, CHP ye ji xwe, yê Partiyê ye, KLC heye û nizanim çi heye gelek nav û nîşanên din hene. Halwîstê wan li hember vê yekê çi ye li wê deverê? Heger hebûna wan hebe. Belê dîsa ev partiyê em bêjinê muhalefet yanî muhalefeta Tirkiyê dadiket Altılı masayê jî hemiya nerazîbûnên xwe înane ziman. Yanî altılı masayê de İyi Partiyê, CHP'ê, Saadetê, Devayê, Gelecek Partiyê yanî evan hemiyan dîsa nerazîbûna xwe îna ziman Tirkiyê de hem ser sosyal medyayê xwe hem açıklamayê xwe yê zindî de nerazîbûnên xwe înane ziman. Yanî her kesî bo vê dijminatiya li bi hemberê xelkê Başûriyê Kurd yanî ev ev zordariya bi serê me îna di ev neheqiya li me dikin hemiyan nerazîbûna xwe îna ziman. Yanî hemû partiyê Tirkiye aliyê hindê de nerazîbûnê xwe înane ziman. Belê bêguman Bakurhan hevserokê Dem Partiyê û aliyên din jî kên Dem Partiyê wêrê berhebûn. Ew behsê mînaka Wanê dikin. Dibêjin mîna çawa Wanê me şaredarî bi dest xist em ê vêrê jî bi dest xeyn. Gelo fiilen ew xelkê Wanê ku tu zanî bi şev û roj xelk li qadan bûne, ew îrade li cem xelkê Culemêrgê heye ku bi vê xebata xwe ya sivîl hewl bidin êdî şaredariyê bi dest bixin? Belê ev îrade dîsa yanî çawanê wextê li Wanê ev Qeyûmê yanî textana qeyûmê kir bo pavêjine ser Wanê. Çawanê Colemê Wanê rabû ser pêya Colemê, Gever, Şemzîna, Çelê û her derê Colemêrgê Kurdistanê tevahiya rabûbû ser piya. Îro Colemêrgê jî eynî ev Çalakiyê ne, ev nerazîbûnên me hem bi meşan hem jî aliyê sloganan bi mehel mehel, kolan kolan em dîsa miletê me nerazîbûnên xwe tînine ziman. Kewata tu dibînî gelo xebata sivîl û meşên bi aştiyane bi vî awayî karîgeriya wan zêde heye? Belê hindî saziyê sivîl yê Colemêrgê jî hemil be hemberê yanî hemberê qayûm in hemberê va zilm û zordariyan in yanî her tim saziyê sivîl jî li ber milê me û gerek bi serpixwe açiqlama dikin gerek Nerazîbûnê xwe yanî her tiştekê tinî dine ziman. Saziyê sivîl jî Colemêrga yanî CHP Colemêrgê îl başkanê wê hevala Sozan jî serdana heyetek Enqerê hatibû gel heyetê hat serdana partiyê kir ew jî eynî li wir nerazîbûnê xwe înane ziman yanî Ev nere ewadiye ev zulma ser serê me hemî kes piştgiriyê detine me yanî her kes be milê me ye her kes nerazîbûnê xwe tînê te ziman. Belê birêz Necîp Coşgon endamê Meclisa Şaredariya Culemêrgê û li Culemêrgê. Gelek spas.